Ev dem û hemî demên we baş. Bi salan e Kurdên Sûriyê hewl didine ku rêkeftineke siyasî di navbera xwe de çêbikin da ku bi yek nerîn li ser asta navnetewî nuêneratiya Kurdên Sûriyê bikin. Lê ev hewldan li van salên dûr û dirêj bi gelek caran bi ser neketin. Di van demên dawiyê de nuênerê Wezareta Derve ya Amerîka William Robak hewl da ku wan nêzîkî hev bike û ev ji meha borî ve Ev kombûn di navbeyna Kurdên Sûriyê çêdibine. Ji bo agahiyên bêhtir di vê derbarê de niha endamê Desteya Hevserokatiya Partiya Yekîtiya Demokrat PYD Rêzdar Salih Mislim bi me re ye. Dema te baş mamoste Salih. Yanî em dizanin gelek hewldan çêbûn di vê derbarê de nêzîkbûna tevgera siyasî ya Kurdên Sûriyê de. Ciyawaziya vê carê ji carên berî wê çi ye? Belê silav û rêz ji bo we, ji bo temaşevanên we, guhdarvanên we. Bi rastî hewldanê me ji bo yekrêziya Kurdan ji roja ku yanî PYD hatî damezrandin û heta nêrî îro ji hev du qut nebûne. Di her firsetê de, di her demê de me dixwest ku tim hevrêziyê Kurdan hebe, bi hev re hebin, hereket hebin. Yanî ji serhildana Qamişlo ji 2004 an de heta niha tim hewldanê me hebûn, ti caran ji hev du qut nebûne. Lê mixabin sedem ne ne dest me de ne yan jî dervayî îradeyê me ne te dinêrî tim va tiştana pêxim dikirin nedigihîştin ku here sêrî. Ez ê belkî niha demê ku niha çêbûyî û rewşê ku tê re derbas bûyî bi taybetî jî piştî vê aloziyê li Sûriyê neh salan dirêj kirî niha derfetna baştir hene. Yanî dostê me, dijminê me gelekî pir zelal aşkere bûne ê gelê Kurd ê ku hebûnê gelê Kurd dixwazin pir zelal bûne û hêzên me Kurdî jî gelekî zelal bûye li pêş wan a ku kî dost e kî dijmin e û girîngiyê yekrêziyê Kurdan jî li ber çavan xuya bûye. Û li va demê ku em tê de derbas dibine jî bi rastî gihîştiye astekê îna ji bo Kurdan gişkî yanî hevrêziya ku Kurdan e bi hevrabûnek gereng e. Xwestek jî ji civakê te yanî goreyî xeter û tehlîkê hane li ser civakê Kurdî li her çar parçeyê Kurdistanê delînek xwestekeke gelekî mezin ji gel de bê yanî tu kîjan kesî dilivînî ji gelê Kurd ji çûkan heta mezinan ê siyasetmedar dervê siyasetmedaran û pişte biqasa Tiştê hana ku li welatê me bûyî dagirkerî û êrîşên hana ku armanca xwe jê tinekirinê gelî Kurd e. Va tiştana gişkî dêlînê ku gelî Kurd gelekî hêstiyar be yanî tem fikar li cem eceb gelê me bi yek be yan ji va destkeftiyê ku bûyî çi li Başûr dibe çi li Rojava dibe vana em kanibin biparêzin. Yanî xwestekeke ecêb e. Baş e mamoste yanî ev tiştên dirust in wek te got û daxwaza xelkê Kurd in ser erdê giştî ne jî lê di awayê wê yê siyasî de yanî em dizanin ku dawiya dawî hinek nakokiyên siyasî di navbera we de hene. Anha hûn bi awakî rasterast hûn çi ji enekesê dixwazin? Bele em ne tiştekî ji enekesê bîtir gel ji me dixwaze, gel ji partiyê siyasî gişkî dixwaze. Yanî partiyê siyasî kî dibin, çi dibin, herekî nêrîneke xwe ye, herekî îdeolojiyeke xwe ye, nêrîneke xwe yê siyasî cuda heye lê ema gel hîro dixwaze. Yanî ew partiyê siyasî hana ku kedekê nebînin yan jî hevrêziyê nexwazin yan li hember derkevin yan jî di vê pêvajoyê de qels bimînin wê çaxê gelê xwe winda dikin. Partî jî ku ji gel qet qut bû ti mana xwe namîne. Ji ber wî ew ê her kesekî ku dixwaze xwe nêzikî gel bike, dixwaze xwestekê gel bîne cî. Ê va va nêzikbûnê ku niha hîro em dibînin jî di di vê de yanî ji xwestekê dostê Kurdan bîtir xwestekê gelê Kurd bi xwe ye. Dixwaze ku partiyê siyasî nêzikî hev dibin, dixwaze bi hev re bin, hevrêziyek xwe çêbikin. Û dostê me jî berjewendê xwe di vê de dibînin. Yanî dixwaze bira Hewldanê berê bin ê ku Fransîyan kirî yan ew kirî ana jî dibînin ku berjewendiyên wan jî hîro ku Kurd hevrêz bin, bi hev re bin, gotinên xwe yek bin ji bo berjewendiyên wan jî baş e. Ne ku yanî em wextê ku digihêne hevdiyê ji bo xwestekê derve ye yanî hêzên derve ye na xwesteka gelê me ye. Em jî dinêrin ku vaya jî delînê ku. Dostê me jî vî tiştî bixwazin bi me re alîkar bin wê çaxê hîn bîtir ji bo berjewendiyê gelê Kurd Belê. Baş e mamoste yanî yek ji her hal yek ji nav em bibêjin plan yan ji mebestên we yên ku hûn tevgera siyasî ya Kurdên Sûriyê bikin yek ew e ku hûn hiceta Tirkiyê ya êrîşkirina we li bakur rojhilatê Sûriyê lawaz bikin. Ev yek em dizanin ku diyar e di van demê dawî de Tirkiye jî hinekî nerazîbûna xwe ji vê van nazik van axaftinan aniye ziman. Di vê derbarê de gelo yanî armanca we yan jî mebesta Amerîkiyan jî di eynî çarçoweyê de ye yan ya wan ciyawaz e di vê derbarê de? Bi rastî em hesabê Amerîkî nizanin ji xwe re çi hesabî dikine. Bê guman têkilê wan û Tirkî jî têkilîne kûr in, stratejîk in, ji kevn de ne. Belkî guhertinê dixwazin yan dixwazin hev di bawerkirin bidin, ew mesela wan e. Lê hema ê me jî yanî hevrêzê me Kurdan ku em bi hev re bin, li her hawî dêlîne ku Kurd qewîn bibin wek hêzê Kurdan e. Dixwaze bira li hember êrîşê dewletê Tirkiyê yan jî dagirkerê wê hana ku vê hovîtiyê ku li ser Bakur û Bakurê Sûriyê tê meşandine, dagirkirine Efrînê, ê Serîkanî, ê Girê Spî, vana vegerîne yanî Kurd xwe bi hêzê xwe gişkî bi yek bin bêguman Barê gelê Kurd hîn siviktir dibe kanibin bikin û hem jî ji bo pêşerojê yanî we çaxê ku bi rejîmê Sûriyê re dike lihevkirinek bê çêkirine yan çareseriyeke siyasî bibe ku Kurd gişkî bi yek bin nabe. Yanî dijminê me ji 170 salî vir de de yanî cerkî ku meselê dewletan û hêzan derketiye tim ji parçebûnê Kurdan fayde kiriye hiştiye ku hinek Kurdan li dijî hineke dîn bixewitîne. Em dibêjin va pêvajoyê ku wargo em Kurd li dijî hev bêne xebitandin gerek e vaye nemîne. Em bi xwe hevrêzê me hebe, xwestekê me hebe, gotinê me hebe. Li hember dijminan û li hember dostê me jî vê kêfxweş bibin. Belê. Baş e, bibûre mamoste ez axaftina te dibirim. Yanî tu behsa axaftinên bi rejîmê re dikî û renge di çarçoweya çareseriyeke giştî ji bo Sûriyê. Yanî ev ev yek tu dibêjî Bi rastî Emerîkî çi ku em bizanin Frensiyan jî berê kirin, Brîtaniyan jî yanî ew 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 beşeke ji ji çareseriyeke giştî ya Sûriyê re yanî ev mebesta min ev axaftinên di navbêna aliyên Kurdên Sûriyê de yanî eger wa be hûn çiqas em bibêjin şansê serkeftinê didin wê? Bele niha hewldanê ku Netewên Yekbûyî dike û li Cinêv û heta biryarê hane di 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 54 derxistî erê na wê kedeke bi nav netewî û gelek hêz jî di pêş de ne. Pekî bo heşt sal na vana ji bo çi pêş neketine, ji bo çi nekirine. Di bawerê me de ji ber ew kesên hana ku dike va biryarana pêk bînin yan jî Hetanî li meselê Cinêvê, hetanî bi meselê ê hane hevdîtinê hane ku dikê bi rejîmê re çêbibin ê ku dikê pê re dibêjin bi erebî dibê heyet tefawud. Ê vana gişkî beşê civakê Sûriyê xweşik temsîl nakin. Tim kêmayak tê de heye. Yanî îro herêmeke Gelen pêkhatîne çar pênc şeş milyon însan in û hêzeke giraniyeke xwe ye li ser erdê ku tu dervayî çareseriyê bêlînî bêguman tu nagî çareserî. Û ew hêzê hana li wê derê jî ne ew in. Îcar ez di bawerê me de ji van heft salan û heşt salan tecrûbe jî girtine dixwazin hinek hêzên ê hana rastî ku bandor in kanibin tiştê hana sozê ku danîn pêk werin. Werqasa soz hatine danîn, werqasa hevdîtin hatine kirin Ewna tiştek jî cî bi cî nebûn. Ji ber çi? Ji ber rejîm jî ji hêlekê de hesabê xwe hene û ji hêlekê va hêzê dîn de jî wextê ku dikine ne belkî ji bo xatirê gelê Sûriyê dikine, ji bo xatirê hineke dîn e ku planê xwe ji bo Sûriyê hene ji bo wan dikine. Yanî ne hêzê gelê Sûriyê temsîl nakine. Ez texmîn dikim va hêzê hene pê eleqedar pê hisiyan ku lazim e hêzên ê heqîqî li ser erdê ê hene ku gelê Sûriyê Temsîl dikin ewna tê de Belê. Ev xal zelal bû mamoste Salih. Niha em dizanin ku yanî berê gelek hewldan çêbûn. Bi Hewlêra yek, Hewlêra du, Duhok yanî ji aliyê Kurdan bi xwe bi xwe ve çêbûn piştra di meha dehana sala borî ve borî de General Mezlûm Ebdî destpêşxeriyek kir, destpêşxeriya Fransa yanî gelek hewldan di vê derbarê de çêbûn. Lê derbasbûna Amerîkiyan di vê çarçowê de hinek renge bixwînin ku Yekbûna Kurdên Sûriyê renge dûbarekirin bê ji tecrûbeya Kurdên Iraqê li Iraqê yanî. Hûn çawa vê yekê nêzîkî tecrûbeya Kurdistana Iraqê dikin? Yanî hûn dibêjin wê tiştekî wek ku li li Kurdistana Iraqê li cem Kurdên Iraqê çêbûyî li nav Kurdên Sûriyê de jî çêbe yanî Amerîkî ti planên wan Amerîkiyan wiha hene yan xwendina we di vê derbarê de çawa ye? Belê em na mecbûr in tiştê wana ku li ser erdê têne kirin em pê re didin distînin. Ema çi di xeyalê wan de hene çi di projeyê wan de hene em jî nizanin. Em tiştekî zanin. Eceb tecrûbe tevî derfet cuda ne û hêzên hana ku di nav de jî cuda ne û ê hana ku ji derve bandorê ji derve tên jî cuda ne. Ji ber wî wî vaye tiştê ku îro li Rojava dibin nebîne tiştê ku li Iraqê bûyî ne. Yanî hem ji alî meselê rejîmê, dijmanê, dagirkirinê Tirkiyê erê na derfetê xwe gişkî cuda ne û hêz jî cuda ne. Yanî hêzê xwe jî cuda ne. Ji ber wê wî heleke tu nikanî bibêjî wela 100% vê dikê bînê ê başûr bibe na lê hema tevî çareserê xwe jî heye. Baş e eger Amerîkiyan plan kir tiştekî wiha bikin hûn ê hûn nerîna we jî wekû PYD çawa ji vê ji vê tecrûbehan re? Bêguman işte hebûnê Amerîka na îro Amerîka hêzeke mezin e ku divê xeber dide û divê cidî ye. Yanî niha va tiştê hana ku li vê dere dibin em jî dinêrin cidî ye mana xwe Amerîka berjewendî xwe tê de dibîne û di heman demê de berjewendî gelê Kurd jî tê de hene. Û hêzeke bînê bi Amerîka bi encam jî bêguman wê tişt nebike yanî ji bo gelê Kurd. Îca belkî yanî belkî pîvanê hana dawê ku Şeklê dawê ku belkî Amerîka dixwaze bi hawakî bike, em bixwazin bi hawakî bike, ENKS bike bi hawakî bike. Em jî vê çi hewldanê me hebin xwestekî gelê Kurd ji bo berjewendiyê gelê Kurd ji vir û ji derê hankurkê derê ji bo berjewendiyê gelê Kurd em ê bixwazin wê bikin. Bes ez dixwazim nuqtakê bibêjim yanî hêro tiştê hana ku li vê derê dibin ne Amerîka tenê dike ya niha Yê herêmê Başûr mesela li wê dere rayedarê wê derê jî piştgirî dikin. Piştgirî xwe jî ayîne zimane. Yanî gelek cî dixwazin. Ji xeyrî gelê me yê Rojava, gelê me yê Başûr jî dixwaze û li tevayê Kurdistanê jî dixwazin. Em hêvî dikin ku em kanibin hêvî va xwestekana gişkî tiştine baş e ku li yaqî gelê xwe em bi encamê gînin. Baş e mamoste Salih pirsa min e dawî. Ez zanim tu gelek geşbîniya xwe di vê derbarê de diyar kir, daxwaza xelkê Kurd wergerand. Lê li ser erdê, yanî ez nebêjim tu ta çi asteyê geşbînî, ji xwe geşbînî heye, li ser erdê çi bingehên siyasî yanî tu dibêjî hene ku hûn bi rastî vê carê bigihin tiştekî giştî bi hev re, rêkeftinekê bi hev re, bi taybetî di warê rêveberiyê de? Bele, yanî na gelê me li Rojavayê Kurdistanê gişkî rêxistinkirî ye. Yanî bi rastî îro kane îradeyê xwe bîne ziman, kane bibêje û va tişta jî di nîqaşeke berfereh de, di nêv saziyê me de, di nêv rêvebirê de, di nêv partiyan de, di nêv ewe de. Yanî wextê ku em dibêjin Amerîka ye yan Fransa kê ku va destpêşxeriya kiriye, bi gişkan re rûniştiye. Yanî Bi 20 partî me Kurdan ê Rojava re rûniştine. Amerîkî jî pê re rûniştine, Fransî jî pê re rûniştine, Hêzên Sûriya Demokratîk jî pê re rûniştine. Yanî ji alîkî de ne ku meselê PYD tenê re rûniştine. Vana gişkan dibîne û xwestekên wan jî dibînine û di nav gel de ne. Yanî war qasa gel hene. Îca di qenaetê min de Yanî mecbûr in vana xwestekê gel çi ne, ê va partiyan çi ne, ê ew ê çi ne, va tiştana gişkî berçav bikin ku bixwazin tiştekî ku qasî ku bibe gişkî jê razî bin. Yanî hêzên civakê Kurd ê hana li Rojavayê Kurdistanê vana gişkî bixwe yan tê de cî xwe bigirin yan jî tewr kêm dengê xwe hebin, xwestekê xwe tê de hebin temsîl bikin. Serkewtina mezin jî di vir de ye. Yanî ne ku tu Di paş derê girtî de kî kesî hay xwe jê tune na. Yanî Amerîkî jî û Hêzên Sûriya Demokratîk jî û ew jî di nav gel de ne. Partiyê siyasî de jî gişkan rûdine ne PYD û ENKSê tenê. Belê. Belê endamê desteya serokatiya Partiya Yekîtiya Demokrat PYD Mamosta Salih Mislem gelek spas ji bo beşdarbûna te. Silav û rêz serkeftin ji bo we jî. Sağ olun.